Li ser seredana Serokê Amerîka Joe Biden bo Rojhilata Navîn disekinin, yekser berê xwe dim mêvanê xwe Birêz Ehmedê Mûsê, siyasetmedar. Ez ê vê babetê li gel wî şirove bikim. Birêz Ehmed hevdema te baş be. Destpêkê de seredana Joe Biden Serokê Amerîka bo Rojhilata Navîn di dema niha de çi şirove jê re tê kirin? Kerem bikin. Di pêşê de êvara te û temaşevan te û guhdarên te bi xêr û xweşî bi wê disa û çavê te 1000 salî. Ev ji xwe ne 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 serokkomarê Amerîka demek wê berê xwe bide Siûdî Erebistan berî wê na gelek serokkomarên Amerîka çûne wir. Lê mirov bala xwe dideyê bi pêşî wextê ku tê pêşî berê xwe di helîfê xwe yê resmî Îsraîl. Berê xwe di Îsraîl, dû di duri Misirê, car caran li wê de ji xwe re ew ruesayê Emrîkî kelîmakê din, gotinkê din qala Hiwar el Hedarat dikin û ew ji ber ku Misir ew jî dewleteke eskerî gelekî qam bilind û xurt û ew ji bo ku karibe emna Îsraîlê jî bêtir xurt bike û berê xwe di ba Siûdiya, Siûdî li jêr diraqisin ji Emrîkiya li wê ana wilo jî dikin. Yanî wadih e, diyar e gelekî çima wê berê xwe bide wê de. Berê xwe dayî wê de ji bo neftê. Neft jî yanî li Siûdiyê pir 10,5 milyon bermîl neft. Dawa 2 milyon bermîl neft li wa dike. Gelo kari bide, kari intac wê kari bi hebe Eva ki Siûdî nizama ne ne Siûdî neftê derdixin ev Brîtanya der ev nefta hanê hîn nêzîka berî 70-80 salî derdixistin û keşif kirin û borî û di riya naqîlata re tînin Ewropa û Amerîka. Ne Ereb neftê ji xwe re dikerrînin û keşif kirin. Bileks di wextkê di wextê ki Ereba neft dît ser axa xwe ji wê devera hanê baz dan. Digo ev naletek ji ezmana ji me re hatî, ji ber ji neftê fêm nedikirin. Fe ana jî nikarin ne jê fêm dikin nikarin bikerrîne ew. Fe dure wê dawê li wa bikin nû bilind bikin. Karibin 2 milyon bermîl neft ew û Xelîca. Gelo karin ya na? Ev sual gerek yekî Brîtanî xebîrê neftê bicawibanda ji ber ku wana em jêr dibêjin erdiyatê neftê wa ava kirî. Wextê ku hatin Sykes-Picot re bera Osmaniyatan û ev xelkana wek Ereba kirin dewlet ewana ji war ava kirin. Gelo karin ez bawerim e kerem bikin. Birêz eger em li ser bandora vê seredanê, seredana Biden bo yê Rojhilata Navîn, bi nerîna te bandora seredanê li ser navçeyên deverê bi giştî wê çi be, tu çi pêşbînî dike? Yani pêşî ez divî bi em xweşik zanibin ev seredan ji bo çi hatî? Ji ber ku şerê Ukrayna û Rûsya çêbûye. Ev wextê ku şer dest pê dike, tu nizanî kengî dest pê dike, dest pê dike, eh bes tu nizanî kengî vedimire. Û çi çê dibe bi te re îca tu nema zani. A yek jê mesela nefta Rûsî îro ketî bazara du ez nemadim ew û xaz. Ê divê mecbûrin îca herin ev nefta ku kêm bûye tawîz bikin ji ber ku neyê ewtandin girtî buha bûye. Mesela îro li cem me li Swêd dîzel li cem me du euro nîvayê di heyata xwe de wilo çênebûye li Ewropa wilo jî li Amerîka. Wextê ku ev 2 milyon bermîl neft bê ewdandin wê dakeve carek din dakeve yek û ribe yan yekê yanî a wilo. Wilo jî benzîn. Ev di programê Biden de ev e ku karibe heya çend mehkî kabne bê wê çilo bikin, bê wê ca neftê ji ku bînin, wê çawa bikin, wê ew ev jî ji bo ku karibin dextkê pê Rûsa bikin û ew dexta hanê jî karibin pê ew uqubatê hanê bimeşîn û şerê Rûsa û Ukrayna pê nesekinînin. Ne ji bo pê bisekinînin, na ev ji bo pê nesekinînin. Çiqa Rûs bihelê ku ji hev bikeve ji maslaha Amerîkana û NATOyê û ev jî xelkê pê. Birêz Ehmed yanî seredana Biden bo deverê eger em li ser pêşveçûnên Sûriyê jî em bisekinin gelo wê bi çi rengî be? Wê bi çi rengî? Na îşê wê Sûrî tune bi car pêro. Sûrî ne di hesabatê Biden gişî de ye ebeden. Nizanin ne Sûrî heye ne tune ne tev miletê wê û ne nexşeyê wê û ne ew ne bavo na. Ew li devera me heye li Rojavayê Kurdistanê çend eskerên wî hene wê ana zêde jî bike û ez bawerim belkî ku bur dibe dehfandin karibe Tirka jî ji serê kaniyê derxe. Ez wilo texmîn dikim. Ji ber ku Biden û. Û Erdogan rihê wa ji hevdû dir nexasim Biden kêfa wî ebeden ji Erdogan nayê dibe ku ev bazara di neqeba Trump û Erdogan de bişkîne û ji war bê derkev lê Efrîn û deverên din ez nizanim wê kengî Tirka jê derxin lê ev wilo ye ema ino li ba Biden çîrok Sûrî Sûrî ji Biden re û ji Amerîka re muhim ba ev serê 12 sala xelk tê de hevdû şer jê dikin û wê hema mijankê wa bi tev bixirciliya na bavo na Sûrî ne ti tiştê ji dewletek wek Amerîka baş yani na na bas yani baş heta çi radeyekê guhertinên siyasî di encama seredanê de wê werne dirûstkirin wê çê bibin binerîna te. Anha anha ev pêlak ereb ji xwe re qala NATO erebî dikin. Wê çi qeyse here serî ez wê nizanim û di baweriya min de îdara NATOk erebî gelkî zehmet e. Ereb nikarin îdare bikin. Heya ana dewletê Xelîc Emrîkî û Îngilîz va dewleta îdare dikin. Îca wê ereb bên ji xwe re NATO îdare bikin. Ew jî gelkî zehmet û heger here serî jî belkî tê qala ji xwe re bi kêmanî 10 sal din bike. Ji ber ereb xwe bi xwe li hevdû nakin. Rast e belkî xelîc li hevdû dike di gelek tişta de lê di gelek tişta de jî li hevdû nakin. Bala xwe bid xelîc ribik jê bi Îranê re yî û sê re bi Siûdiyê re yî. Yanî ka wê evê kişi bi hevdû re tev Misirê û tev Siûdî Erebistan û tev Mexrib wana û tev Urdun ka wê çilo NATOkê çêkin û divê NATO hanê di li hevdû bikin. Gelkî zor e. Ev siyaseta hanê a di ber nû ev NATO wê çêbibe ya wê helfek nû çêbibe muqabil ki pê li Îsraîlê xin bibûre Îsraîl û Xelîc pê li Îranê xin ew jî ana zehmet e. Min tiştî wilo nedîtiye ez naxwînim yanî serê min kov nebûye ev sûretê hanê. Di baweriya min de tiştek tune ji vê seredanê re encam ji neftê û xazê pê bike 2 milyon bermîl neft bêtir sûkê xezû bike da ku esar da ji ber şerîkat helikî ne. Li vê de yanî belkî hûn pê zanin ke heta li Elmanya re çilo kirinin kerta A trênê derxistinê bi 9 euro. Her sê meha tu karî vê kertê bikirin. Çima ji ber ku neft gelkî kêm bûyî li Elmanya ji wê xelk nema karibin depoyê benzîna xwe dakirin fejwar erzan kirin ev trênê hanê ji bo ku karibin hêdî hêdî mehek du do şeş meh din salekê heya karibin çareserîkê bînin. Armanc jê tenê petrolê di muwaceha Rûsa de ku karibin textiya şerîkata û û tiştê neft û xazê li Ewropa û Amerîka bike. Ji vê pê ve min tişkî din nexwendî bi rast. Belê zor spas ji bo mêvanê me Ehmedê Mûsê siyasetmedar ti mêvanê me bû îro gelekî spasiya te dikim.